Wellahî dest pê nekiriye. Sazî, kesayet, nûnerên partiyan, civaka sivîl, mêvanên me yê hêja hûn tev bi xêr hatinin. Îro bi boneya 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî, Roja Zimanê Dayikê ku me xwest ku em şevbihêrkekê bi we re derbas bikin ku em tê di binirxînin çiqas giringiya vî zimanî heye, zimanê Kurdî û perwerdeya bi zimanê Kurdî. Berî ku em dest pê bikin em we vedixwînin xuleyekî bêdeng ji bo giyanê fikrewanê me. Şehîd rêberê têkoşîna me ne, sax û namrin. Bi rastî piştî ew tevgerên ku li derdora ew tabloyên bi zimanê kurdî rojane dibin, ew çîrok, ew tiştên ku tên kirin li ser hebûna zimanê kurdî ji nebûna wî, rakirina çend hevokên bi kurdî, dîsa jî zimanê kurdî vedigerînê giringiya xwe. Ana di Sûrî de em di qonaxeke gelkî hestiyar de ne. Bi rastî ew qonaxa hestiyar îro gelek şîrove û rave tên jêrkirin. Di bîr û baweriya me de eger em li xwe vegerin û em li dîmenê siyasî yê Sûriyê yan hevkêşeya Sûriyê em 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 nêzîkî wêna bibin, em ê dîsa jî ziman kine asta herî bilind e. Ji ber giringiya ziman em nirxekê didin ziman, nirînekê lê dinirin, ne nirîneke siyasî, nêleke eşîrtî, nêleke herêmkî, bi navçeyî, na, na, nêleke netewî, tevayî, ji Kirmanşahê heya Erzincan em vê nirînê lê dinirin. Ez û ew jî û mirovê ku ziman dikar dike nirîna wî berfirehtir e. Armanca ku bi serê pênûsê neyê pelandin tu caran nakin bir nîşana tifingê. Tu çiqasî xurt bi. Eger ne bi zanîn û zanistî û zanyarî tu wê şoreşa xwe, serhildana xwe bi rê ve bibe, nakeve bir nîşana tifingê. Demek armanca ku bi serê pênûsê neyê pelandin tu nas neke, nîşan neke, tu caran nakeve ber nîşana tifingê. Bêguman 15 Gulanê weke her sal gelê Kurd hilbijartiya weke roja zimanê Kurdî, cejna zimanê Kurdî bi rastî ew jî girêdayiya bi derxistina kovara Hawarê ya berî 94 salan ku bi destpêşxeriya Mîr Celal Bedirxan hatiye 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 derxistin. Ev roj giring e ji me Kurdan re bi rastî ji ber ku zimanê Kurdî heta roja îro karî bi Kurda biparêzê. Zima îro hebûna Kurda zimanê Kurda ye. Zimanê Kurdî ji me re ne alavê ragihandinê ye, bi rastî ji me re bûye hilgirê bîrdangeke dîrokî û rewşenbîrî ku gelê Kurd pêwîst e îro xwe pê girê bidê, wî pêş bixê da ku em karibin netewa xwe, mafê çarenûsa xwe bi dest bixin. Ew tevgerên, ew pevçûnên ku çê dibin li ber koşka dadweriyê, ew çê dibin li ser wa çend hevokên bi Kurdî bi rastî didê xuyakirin, zimanê Kurdî ji dijminê Kurdan re çiqas metirsî û xeternak e. Ji ber ku ew dibînin ne tenê zimanê Kurdî, zimanê Kurdî bi rastî hebûna nasnameya Kurda ye. Eger îro Kurd bi zimanê xwe xwe girê bidin, xwedî lê derkevin, ew bê ew 100% ew ê karibin çarenûsa xwe xêz bikin û armancên ku dane pêşiya xwe werbigirin. Ji ber vî tiştî jî zimanê me zimanê me bi sedê sala. Tevî heme fişar, qedexeyê li ser hatine kirin karî bi xwe biparêzê. Belkî belkî bi şêweyekî paşketê jî di qurçik û gundû serê çiyan de lê dîsa jî karîbû bi wê hebûna xwe gelê Kurd biparêzê. Ji xwe em tev jî dizanin cihê ku zimanê Kurdî lê hatiye parastin, Kurd jî hatine parastin, netewa Kurdî hatiye parastin, bîrdoza Kurda hatiye parastin. Ji ber vî tiştî jî dijminê Kurda kirina armanc xwe re, armancgirtina wa ji zimanê Kurdî re ji roj ew dizanin ku wextê zimanê Kurdî tune bikin bêguman wê netewa Kurdî tune bikin, wê doza Kurdî pûç bikin û wê hebûna Kurda di her çar parçeyê Kurdistanê de rastî kirin bin bin pirseke mezin de. Ji ber vî tiştî jî em dibêjin gelo bi qasî ku zimanê Kurdî Kurd parastina Kurdan karîbû zimanê Kurdî biparêzin. Kurda Kurda karîbûn ew erk û delametên ser milê we hatiye girtin karîbûn mafê vî zimanî bidinê de. Mafê ziman di parastina wî de, di pêşxistina wî de û di pejirandina wî de wek roja îro wextê em jî di va rojê dawî de em dijîn ev 13 14 sal in di bin sîbera rêberiya xweser de bi rastî me gelek gengeşek kir û gelek tiştên ne dijê xwe de jî hatine kirin û gelek dijminatî jî li hember vê rêveberî hate kirin ji ber ku rêveberî rêbaza perwerdekirina bi zimanê kurdî kire armanc xwe re û kirine bername û kirine nexşerêyeke ku jê veger tune ye. Ji lewra jî wextê em dibêjin gelê Kurd gelê Kurd îro wextê dawa mafê xwe yê siyasî dike berî heme tiştî jî lazim pêwîst e zimanê Kurdî li pêşiya wî bê. Em xwe jî dizanin wextê berî berî sed salî komeleyên Kurda dihatin damezrandin şertê pêşî ji bo Pejirandina endamekî tê de naskirina zimanê kurdî bû. Hezkirina zimanê kurdî bû, girêdana bi zimanê kurdî ve bû. Em li xwebûnê meyzênin, em li rojnameyên xwe bileyzin. Ev na jî didê xuyakirin çiqas girîngiya perwerdeya bi zimanê kurdî, çiqas em karin di bin sîbera zimanê kurdî de em gelek tiştê xwe em bi dest bixin û em karibin jî kesayetiya kurdî ya resen pêşkêş bikin. Ji ber vî tiştî jî nû lidarxistina ew dîtina pazdehê gulanê weka roja rojna weka roja zimanê kurdî ya pêwîst e ji kurda re heme bidê xuyakirin. Erê rast e zimanê kurdî ber bila ne rojek bê. Lazim e pêwîst e her roj roja zimanê kurdî bê. Di warê axiftinê de, di warê bikaranînê de, Di warê hezkirina wî de, di warê pêşxistina wî de lê dîsa jî ev ev dîrok nîşaneke girîng e ku em dîsa li zimanê xwe vegerin, em dîsa di ber zimanê xwe de em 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 serê xwe hildin, em wî biparêzin û heta laz pêwîst jî be jî karibin di ber zimanê kurdî de xwîna xwe birjin. Û dewlet jî Dewlet jî ana îro li Tirkiya, li Tirk ana xwendevanê dibistanê bigerin tu zimanê kurdî dixwazî ya tu naxwazî? Bi rastî îro ji roja 15 me yanî roja zimanê kurdî ye û roja ku derçûna kovara Hewarê ye û bîranîna Celadet Bedirxan ew mêrê ku jiyana xwe tiv de terxan kiribû ji bo zimanê kurdî û rewşa kurdî û wêjeya kurdî û rojnamevaniya kurdî. Û ez gelekî kêfxweş im yanî dema ku em binerin miletê me wilo tev li hevdû dijivî û zimanê xwe vê giringiyê didê dê û vê nirxandinê dide zimanê xwe û giringiya wî dizane û wê di bîra xwe de tîne û giringiya zimên û rewşa zimên û çawa çawanê pêşxistina zimên de tevdî li datîne ji bo ku xatirê ku mirov karibe zimanê xwe pêş de bibe. Ji ber vî hawî ez gelekî kêfxweş im bi rastî jî. û ku ez beşdar im beramberî vê van kesê amadebûyî ku tev de hatine bijartin û hatine vê dike wê li me guhdarî bikin bê em ê çi bêjin. Bi rastî yanî heya berî niha me me bi zimanê xwe paşguh kiribû. A niha vê dem van demê ha van salên hanê divê yanî dibistan vebûne, zanîngeh vebûne lê dîsanekê gelek kêmasiyê me hene. Ne ê zimanê me hene. Kêmasiyê me hene ku gelek ev zimanê me weke erdeke bûr. Kar tê nebûyî, cot tê nebûyî, me jêr kar nekiriye. Ji me gelekî tê xwestin pa yanî gavnê berfireh ji me tê xwestin ku em lêkolîna û saziya çê bikin û tiştnê aloziyên ku di zimanê me de hene ku mirov karin wan çareser bike û wan hel bike. Nemaze divê di qonaxa hanê de ku em di kurmancî de kurmanciya bakur ku em jê re dibêjin yanî gelek alozî tê de hene. Yanî em gelekî paş diketin, paş zimanê me kar zimanê xwe re nekiriye. Ji bo vî hawiya hanî ku divê vê hawî divê ku em yanî pêngavnî berfireh bavêjin û bilez bavêjin. Tiştê ku li me çûyî ku em karibin bigihên xelkê, em karibin xwe bi zimanê xwe biparêzin û xwe jî bi zimanê xwe biparêzin. Di nav êl û malbatên Kurd de ma wê dema wan de gelek hebû. Baban hebûn.